Navê min Hemdullah ye. Di 2012 meha 11 ez derbasî Başûr bûm. Sedema ez derbasî Başûrê jî bûm ji Bakur ez xebatkariyê partiyê bû di navçeya xebatkarê navçeya Baxlara di meclisa navçeyê de min îş dikir. Sedemek bûyerek ji Cîgirê Belediye Başxaniyê me Amedê Serokê Şaredariyê bûyerek hat serî wî em li hewara wî çûn. Ji ber wê hewarê hinek birîndarî çêbû. Em bi xwe jî yanî polîsa Beramedan em birîndar kirin. Ez bi şexsê xwe jî birîndar bûm. Dora sê meha li Erdê ma. Ji ber wê bûyerê min cezakî giran xwar. Malbata min qerebalix bû, em 10 nifûs bûn. Ji ber ge ez debara mala xwe bikim, ez derbasî Başûrê Kurdistanê bûm. Min got Kurdistan ez ê derbasî Kurdistanê bim. Di 2012 mehê 11 ez derbasî Başûr bûm. Li Başûr hinkê nas hebûn wêrê cîn dan me. Cî dan me min ji xwe re îş girt. Ez şixulîm. Di wê navberê de nêzîkî 16-17 meha ez li cîkî şixulîm. Perê min nedan me, got ev mange, vê mangê perê min nedan me. Paşê bi şev min lê nerî sê hebmonîka. Yek jê hemî bi sîleh bûn. Du jî sifîl bûn. Hatin hinda min got wêrê terk nekin. Em ê te bikujin, em ê te bavên derve, em ê te teslîmî Tirka bikin. Tabii ki min jî got elvêrê min ket daye, emek daye. Ev 16-17 mehê min e elvê derê dişixulim. Heqê min bidin me ez ê ji wêrê herim. Got heq meq tune. Tê rahil cilê xwe ji wêrê derkeve. Grûba bi sîleh ketin hundir rêqabînê di ma. Min ji wan re got min got ez ne ji we ditirsim û ne ji sîlehê we bitirsim. Hûn heqê min nedin me ji wêrê naçim. Baya me nîqaş kir, yanî qedera saetkî. Got ji wêrê neçe, yek jê ez navê wî jî karim bidim. Min nas dikir. Navê wî Yunus Berzanî bû. Şirketa me lê îş dikir, her wextê dihat wê derê. Got eger tu vê şirketê terk neke, tu diokê terk neke, ez ê bend distê texim, teldû seyarê li nava diokê ibretî alem bigerînim. Min got ez terk nakim û çi ji destê te tê bike. Piştî bû sibe bi telefonî min kirin, got em li Zaxol te digerin. Got tu tê Zaxo were, tu nayê Zaxo em ê bê te bibin. Min got ji bo ez nekim, yanî rezîl nebin, bira ew min nebin, ez bi xwe çûm Zaxo. Ez çûm Zaxo, cê nîşanî min kiribû, ez çûm wê derê, pîqavek hat, ez bar kirim, ez birûm çûm cîkî, hemî qabîn bû, xanî bûn. Tabii alemê Kurdistanê li ser li ba diket, yanî min xwest ez min baş cêk ez tê birim, min baş xist mejiyê xwe, min got bira ez zanibim ez diçim kî derê. Em çûn em xistin hundir, ez birim odakê. Ez birim odakê du heb ketin hundir. Du heb ketin hundir, got tu kî yê, tu çi yê, tu çima hatî Kurdistanê, derdê te şî ye. Min got ez îsanekî ji Bakur hukm li ser min e. Ez karîbûm biçama Ewropa jî, min gotî bira axa min e, welatê min e. Ez ê herim nav birayê xwe, Kurdin em hemî birayê hebin. Got na. Got hûn ne birayê hebin, got em ne birayê hebin. Min got ji bo em ne birayê, ji bo çi em ne birayê hebin. Got tu ji hereketa azadiyê dişixule. Eger tu ji mer bişixule em birayê hebin. Tu ji mer neşixule em ne birayê hebin. û çekek jî li ber me danî, çeka pere. Vekirî çek li ber me danîn, got tu yaz kir reqemê, bez ji mer bişixulim. Min got ka ez ê ji wer bişixulim, ez ê ji wer çi karî bikim? Got em ê te bişînin Maxmûrê, em ê te bişînin Qendîlê, tê ji mer carê îxbara bîne. Min got qey xwîna me heqû jî xerabe ye. Ez rabim di nava du birayê Kurd ajantî bikim.
مگو هم الویره پرچه جی بکن از بی ایشی ناکم مگو هون دخوازن هون کردستان ایو پارێزی ورن باکر هون وی مجادله بکن امیر جم و بگرن نه لجم تبگر آزادی گو نابرا یا تبره تر بکه یا تجمر بشغل مراش چکامانی پراجی مدانی بروان مگو اگه مخواب فروتا ام ای فروتانه بانا لباکر کردستان پره وانج ایو بهتر بو مخواب فروتا ام به وی حرکت مخاناس کریه ام ترکابی حرکتی ناکن و از نمیتیه دکم نه آجانتیه دکم و دو حبون یک جه yani iyi polise baş, polise xarab dilistin. Yek jê alî min dikirdigo raz dibe, êdinê jî min tehdît dikirdigo tatî zaxo em ê tevê min teslîm bikin. Migo tu ji bavê xwe bê min dibe. Hege hûn min teslîm nekin, ez natirsim. Migo zaten ez hatim Kurdistanê, yani li ser xaka Kurdistanê ez ne poşmanim, bes li nav ez poşmanim. O migo hepsa sergirtî zaten em li verê nikabcî ki em dişoğulin perê me nadin beş. و هون جلبری متحدی دکن مگو هون متسلیمی ترکا بکن جبه سجن آویا سرگرتی daha başları. Var hasili zordan mı lenerin nika seri mirdaxen yek je nabi az ne yanlış bim baş bilam nay babu 7 sal 8 sal az tahmin dikim nabi Ferid bu ev ya pirzaq dan serme tehdit dikirim. Ez per gayrim مگو تو نکام تهدید بکن یعنی ماف کی تهیه تیمش کردستان درخه yani evci مگو ne mafeteye yetkiyat yani hüküm ki tehiyye teymiş Kurdistan derxe tu nikam tehdid bike yani haft 8 sal ketir navbere belki metişten bir kere ve ez dixwazim binin biraxwe paşe ez tehdid kirim gomet teslimi Türkiye bikin مگو teslim bikin yani ez ilo neferekim li nav me hûn çi migo hemî evî tiştê hûn zextê didin ser me ji bo mafê min ê elwê şerîkê şixulî me wan şikayeta me kiriye hûn soba vî perê me hûn nedin me hûn vê teklîfê me dikin got vê derê be em ê ji ter xanî jî bikerin em ê ji ter gedê te jî bîn vê derê em ê îqama te jî sorinsiz derxin kiriya xaniye te jî em ê ji kîsê xwe bedin migo ew tiştê hûn difikirin yani ez perçe jî dibim tiştê wisa nayê kirin ez qebûl nakim çünkü ev 6 salê min hereket min nas kiriyo heyana nava hereketê me ez nikarim vê îxanetê bikim paşê ew migo du heb polîs yani du rolê du polîs iyi polîs kir yani polîsê baş û ê pîs ê baş bi ê pîs rixeyîdî got zêde daxil bi derkev der demek ew hîn yetkilî bû yani ew di ser êdinê re bû ew derxistin derve paşê ez derxistim got ecî xelkê geberê me got xwezî her kesêk em digirin di nava vê hizbê we di vê hereketa we de got her kes wek te ba got ez te teslîm nakim bes gotê ji vê derê herim got ser her du çava ez ê herim ku gotim ku dihere tê here tu li vêrê nikab sekinî em ê heqê riya te jî bidim got ez ne mecbûrî heqê riya we me و ساعت 11 شب وان بو از برادام از رابو هم تلفونی بر پرسیاره می هولیره کرن ای هدفی من تلفونی وان کرن مگو حال مرسلام وانی کوی کام چه بیجن گویره تربک ور بیدری از رابو هاتم هولیره لهولیره متوزخ ندین yani hevler لسر هوالا ذكر من شخصي خونه دي پاشه ملی نری ortamı ki yani پیواجو هنکی نباشه از بخدر بازی سلیمانی بوم از هاتم سلیمانی مدیس نوار ریخستنی دی جی گرد yani HDP'de من نوار ریخستنی دی جی گرد دی چالکیا کده دی 2018 بونا ریبر آپو تجهیت آل سروی بیش کندن از تبلی هنکی آشتاق göreviye بوم لسوالکان ام گرتن ام بروشو خستن سجنی دو روز امان رابو دیسه ام برادان پاشه سال چین بو yani ve سال çuyi سالک بری دیسه دی چالکیاک مهبو او جیبونا سروکاتی yani ev tecrit o zexte لسر سروکاتی بو o زندان باکرده ده حفصه دیش بو وان دیسه ام مشکر دیسه ام گرتن برن سجنی
em li Süleymaniyê yani rojane em jiyana xwe dikin. Rojaneyê, jiyana me ya rojaneyê. Em ne li du ticaretê ne, em ne li du mal û milkê dinyayê ne. Bes em li ser niga bisekinin, em li berê jiyan dikin. Viya baş zanibin. İnsanekî xwedî îrade be, İnsanekî xwedî îrade be, Kurdekî xwe nas kir bi di nava Kurda de ajantiyê nakin. Banga min ji wan însanê me bakur hen li vê derê teklîf tê kirin. Teklîf li wan tê kirin. Bira netirsin. Mirin tüm em ê bimirin. Bes mirina bi rûmet çêtir ji jiyana bê rûmet. û yani cî qet nebe em ê herin çiya. Yani li berê cî nedin me jî em ê herin çiya. Çiyayê azad li benda me em birayê hebin, em Kurdin, em ne bira ew zirarê bidin me ne em bidin wan. Wextê me qebûl nekin jî em ê herin çiya, qendîl fireyê, garê fireyê em ê ji xwe re herin li wa de ra jiyan bikin. Xey parîk nan hebe em ê bixwin. Tune bijî em ê bimirin ama em mirin jî bira em bi jiyanê rûmet bimirin heval. Wek me anî ziman herêma Badînan li vira li Silêmaniyê jî dîsê jî banga me yani ji kek bafil jî re heye. Yani hevalê me li vêrê em bi deha hatin tehdît kirin, hevalê me di hundirê mektebê xwe de birîndar bûn, teqe li serê wan kirin. Sê mangel hefsê bû, hîn jî nika îş bike. Hevalê me dinê li Orta Bazarê serê sibê saet neh çar gule berana pişta wî dan şehîd xistin. Yani soz dan me gon ev bi yerê hatine kirin, gova ew kujerê wan hevalê we destê me dene, em ê daxuyanî bidin, em ê berfireh em ê berfireh xelkê agahdar bikin ka bana sevaçiyê deng jê nayê em jî dixwazin êk bera hevalê Firat dayê, kujerê hevalê Şükrî em dixwazin demkê berî demkê asayişa herêmê Silêmanî, aşayişa Silêmaniyê evana kînê kanî ji bo çi tê bi taybet bakuriya birîndar dikin, şehîd dixin. Yani ev kemasî ez bawerim Mam Celal Saxba niha ev kujerana derxist bana. Ez bawerim Mam Celal Saxba ev kujer jî û ev teqe jî li me çê nedibûn. Yani li vê derê ez dîsê jî bang kek bafil dikim. Ew kurê Mam Celal e. Yani bira êk vê teqe li me kiriye, êk hevalê me şehîd xistiye, bira ji xelkê re bêje, vekirî bêje. Îro wallahîn em şîv bin, ew paşî bin. Yani Kurdistan yek perçeyê, dilê me bûyî çar perçe. Yani tu di çavê dijmin de tu kêşa Kurdekî bakur û o Kurdekî başûr Rojava Rojhilat li cem dijmin nine. Li Rojhilat jî me dikujin, li Rojava jî me dikujin, li başûr jî me dikujin, li bakur jî me dikujin. Yani li cem wan pirsek hebû wextê Erdogan destpêkê de hat ser hikûmetê gazeteciyakî yani rojnamegerkî pirsek jê kir, got hêviya gelê Kurd pir ji te heye. Yani wextê tu bê ser komarê tê ji bo gelê Kurd çi bike? Got wallahî li ezîm li fezayê jek hebe zê müdahale bikim. Yani li vê derê banga me ji hikûmeta herêmê jî heye. Bang ku jer û ew teqe hevalê me kir li hundirê ofîsa wî em dixwazin me agahdar bikin. Yani rêxiravê me hebû girtin. Yani ew rêxirava em li vê derê em nehatin izrarê bidin Kurdistanê. Em hatinin Kurdistanê biparêzin. Me xwe li wan girt, me got birayê me ne, em herin gel wan ew ê me biparêzin. Di nav destê wan de me tehdît dikin, telefona didin me, hevalê me birîndar kirin, hevalê me şehîd xistin. Yani mabiratî wanî, mabira me re wanî hep diparêzin. Gerek ew me biparêzin. Hinkî îqamê me hinkî derin xistin, îqame wa jî ana didin, hinkî hêdiyê dî didin, bes gerek di îqamê me jî pirsgirêk dernexin. Berê banga min kek bafil e. Birahaya wî jê hebe. Îqamê me bidin me, em penaberin. Me xwe li Xwedê girtî li wan girtiye, em hatinin hinda wan gerek wek birayê xwe li me binerin. Yani gerek li vê derê pirsgirêka ji me re jiyan nekin. Em hemû bitirsin, bixofin, hevalên biçin îjî tirsin. Çünkü hevalê me kuştin. Hevalê me birîndar kirin. Yani em serê sibê ji mala xwe derdikevin,
akıbeta me ne diyar em hep sahi ben mala xwe em nayın mala xwe. Em dixwazin hükümeta herêmê rica me jî heye yani em ricayê jê dikin yani bira melberê biparêze. Em hatine cem wan mecburin jî me biparêze. Teklîf kirine mesela êm xwe li ser Facebookê li migeriyan tiştê bê exlaqî tiştê bê exlaqî ji mir gotin me engel kirin me ew Facebook jî me qeyda wê girtibû li cem me yê hevalê me yê mayê aynı reqem belkî telefonî 10 hevalê me kirine pere bile pere mezin miktarı mezin pere teklifi wan kirî war ji mer îş bikin war ji mer bişeğulin bibin zilamê me teklif tên yani tehdit tên yani be oxtê bir reqemê verê telefon dikin mere dikeve gumana bir reqemê vê derê mesela min viyaj bir kere ji we re bêjim berî niha bi heftak 10 roberê em li mêvaniya bûn hevalekî me ez anîm li bira li ser cadê danîm wextê li ser cadê danîm ez seyara wî çû ez derbasî piyê cadê aliyê dinê bim yekî seyara ajot ser me ji mir bi Tirkî jî xeber da Tirkiya wî jî ne sere rast bû yani me zanîbû Kurd bi Tirkî xeber da ji mir seyara ajot ser me wextê min xwe navê ta ser qaldirim ez hep perçe perçe dikirim. Çend roj bere? Vay bu 10 rovan heye 10 ro 12 rovan e.